Belê bînerên hêja em ê her bi Şehbayê dewam bikin ji ber ku ev dorpêça ku ji aliyê hikûmeta Şamê ve li ser Şehbayê hatiye pêk anîn rewşa jiyanî ya li Şehbayê hema tevizandiye. Zivistan ji hema hat û hat li ber deriye bi destpêkirina serma û seqemê re pêwîstiya bi sotemeniyê jî her di nûça xwe ya beriya niha de me bi we bînerên hêja re parve kir. Lê vê carê jî em ê qala wê yekê bikin di nava şevê de gelo rewşa li van herêman bi çi awayî derbas dibe. Şev bi şev tarîbûneke zêde li herêmê heye ango em bijîn di nava çadiran de ronahî peyda nabe. Tenê ronahî ku were xuyakirin ew jî ronahiya ku hevalê me qemerevan Şêrwan Sîdo ji bo kişandina wan dîmenên tarîbûna kampê û rewşa li nava kampê wê xuya bike. Nûçegihana me Ronahî Reşîd jî rewşa li nava Şehbayê ji nêz ve şopandiye û helwest û berxwedaniya xelkê li Şehbayê jî bi raporekê ji me re amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Li aliyekî êrîşên qirker yên dewleta Tirk û li aliyên din dorpêça hikûmeta Şamê. Ev rewşa xelkê li Şehbayê ne. Bêhtirî deh roj in ji ber dorpêça şidadî ya li ser herêmê welatî di nava tariyê de ne. Girtina rê û astengkirina pêdiviyên jiyanî bo derbasbûna herêmê jiyan tevzandiye. Ev hemû tevî bêrîkirin û dûriya li nava welatê xwe ne. Ma cara qut kirin, me got zirar tune, mazot qut kirin, me got zirar tune, kerebe qut kirin. Ma çi zembî va etfalinan me dî, ma çi zembî va etfalinan e. Mal çûyîn, Efrîn çû, yanî heta ku derê. Em jî însan in, em jî benî adam in. Em jî yanî dor xwe dinirin, yanî ka demokratê vî miletî, ka hoqa hoqa dewlet, hoqa Ewropê, hoqa însanet, kanî ku de çûye ev çavê xwe nabînin. Wela dîna bi roye, ne dîna bi şev e. Yanî xêr hana, xêr hana, va mileta xêr dikeve zilmê. Va qiçikê çûçikekê bixwînin nikarin bixwînin. Ne çirey, ne fîsikey, ne kerebey, ne yanî mazotey. Di bin va çadirina de em nikarin tiştekî vêxînin. Li herêmê ji bo her lîtra mazot gihîştiye 13 hezar leyreya Sûrî, ya benzînê jî bûye 18 hezar leyreya Sûrî. Lewra Rêveberiya Xweser di 23 yê Mijdara derbasbûyî biryara rawestandina elektrîkê da. Bêhtirî 40 gund û pênc kampên koçberan di nava tariyê de ne. Koçberên li kampa Berxwedan jî dimînin daxwaza vekirina riyan û vegera li warê xwe dikin. Cure dew pênc roj kerebe û mozû ser me re qut bûye ortix çele ye. Kol pîr hene, vo kol pîr no çû bikin, vo qiçkit qindoqê çû bikin, em çi ku de herin. Yanê dewletê guh ji me re xew kirî. Ji xirî me re ro bûne, bes ji me re xew kirine. Em jî dewlet in, wele em jî milet in, yanê yanê hoy di zimanî me, xwedê ziman hew zimanê doyî me. Ne kesî doyî me, xwedê em jî done û hew jî done. Giştî alemê li ser miletê Kurd zehmetî, zûr û zehmetî tê çêkirin. Em dibînin em miletê Kurd in, em miletê Efrînê ne. Em ê ber xwe jî bidin. Eger dijmin çiqasa rê û laqa li ser me zehmetiyê çêkê, Em ê dindir kampa de ji ber xwe bidin. Em dibînin em benda Efrînê ne, em benda çar parçe Kurdistanê ne, em benda seroketiyê ne. Deriya ku li pişt me xuya dike hikûmeta Şamê li ser Şehbayê girtiye û rê li pêşiya derbasbûna made û sûtemeniyê asteng dike. Li pêşiya me jî Şehba herêma ku bi deh hezaran malbet lê dimînin, Dagirkeriya Tirk a qirker tevî çeteyên xwe her dike armanc û bi balafirên xwe li ser asîmanê digerin. Tevî vê yekê jî xelkê Şehba û him jî koçberên Efrînê yên ku li gundên Şehbayê dimînin û di kampa Serdem û Berxwedan de û her wekî dîtir de dimînin, di berxwedaniya xwe de bi israr in û têkoşîneke bêhempa dewam dikin. Peyam û. Gotinên wan ew e ku ew ê li vê derê heta dawiyê li ber xwe bidin, heta dawiyê anîna dagirkeran û vegereke bi rûmet li ser axa xwe.